Parti kapatılmayacaktır, kapattırmayacağız. Parêzvanên HDP li beramberî doznameya girtinê ku ji 843 rûpelî pêk hatiye amadekariya parastinê dikin. Zagona Bingehîn li gel doznameya girtinê heftê cilbend jî zêde kir û tevahiya vana radestî HDP kirin. Li ber vê dozê HDP li Enqerê ofîsa hukukê ava kir û amadekariya parastinê ana li vê ofîsê birêva dibin. Parêzvanên HDP Kenan Maçoğlu doznameya girtinê ji bo dengê Amerîkayê ragihand û got ev dozeka siyasî ye lê li ber vî jî di warê girtinê de pêşbîniyeka wan nîne. Fakat eksiği... Doza girtinê piştî pejirandina destûra Bingehîn êdî dest pê kir. Destûra Bingehîn doznameya yekemîn paşta vegerandin. Qiyame li ber sedemên givaşên li ser destûra Bingehîn ew dozname hate pejirandin. Em jî nûkê amadekariya parastinê dikin. Li gorî parêzvan û rayedarên HDP di doznameya duyemîn de jî gelek xeletî û kêmasiyên maddî hene. Parlamentera HDP Meral Danış Beştaş gavavan çewtiyan di nirxine nêrînê xwe wiha diyar dike. Yani ev iddianame pir ew zû hatiye amade kirin gelek xeletiye mezin tê de hene. Yani em bêjin wekîlemeyê Bingolê Çewlikê gotine yani nasnama wî ne ew nasname ye. Em rêwî kirine 30 salî normalde 5 salî ye. Em bêjin hinek wekîlemeyê 10 sal berê ne endamê HDP ne kirine endamê HDP hinek ne jiyana wan berdewam nake mirine kirine wê derê yani gelek xeletiye mezin hene. Doznameya girtinê ya yekemîn ji aliyê Zagona Bingehîn ve li ber sedema wesfeka hukukî têda nîne di 31 Edarê 2021 da red kiribû. Doznameya duyemîn jî di 21 Hezîranê da pesend kiribû. Lê di doznameya ku hate pesendkirin da di derheqê 451 kesî da daxwaza qedexeya siyasî tê xwastin. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.